Euzu billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelek biraderên hêja em îro jî Mem û Zîna xwe bi nav derdixwînin û bidin dewamkirinê. Em hatibûn ser vê bölümê, ser vê beşê, ew beşa ku mîr û ekabirê xwe ji nifçî dizivirin. Mem û Zîn jî bi dizî ve di serayê de gihane hevdu. Ka me fekîn ev rewşa wa wê çawa çêbe. Em ê piçkê behsa vê bikin. Yanî ka rewşa Mem û Zîn di serayê de piştî ku Mîm ji nêvçîrê dizivirit tê cem wa û ka çawa çêdibit û Ehmedê Xanî vê meseleyê çawa tîne ziman em ê îro behsa vê bikin. Bêje mîr got ekabirê xwe da şîn û debey di baxî rûnin lewra ku ji rehtiya zebûnin. Ka em biçîn piçkê li baxê xwe de rûnîn, baxçe de rûnîn, em di vê nêvçîra hinê de zebûn bîne, em westayîne, em biçîn piçkê rûnin. Ew hatine der serayê alî, dîtin ku derûban hemî dixalî. Hatin wê seraya bilind, fekirî derî, fekirî serban, fekirî hemî xalî ne ti kes tê de nînin. Ema ku derîçe tê kuşadin, reng qur'eê texteê murad in. Derê hemî girtîne demê hinek derî vekirî hene, Welê em bêjî dewsa hinek insan lê peyda dibin, heşwa ku hinek insan wê de heyî mîr lê derêxist. Mîrê bi weqar û eql û ferheng Tajdîn û Tajdîn û Bekir xwe dane ber çek. Ew mîrê girane, ew mîrê eqil, ew mîrê zana, Bije Tajdîn û Bekir xwe dane ber çeng, Tajdîn û Bekir xwe yexistin bin milê wî de, çengê wî de. Înane sera ku zîn û mem tê. Guhdane sada ku rêz û bem tê. Zîn û Memê di wê serayê de gihane hevdu, ewa jî mîr anî wê serayê. Guhê xwe dan zîr û nem. Yanî guhê xwe dan gelo ka dengek heye an no, ka bi dengê çi însanan e li vê dê. Mîrhatî bi ser ve dîme mêjar paldayiye balgî di zer tar. Mîm hat bi ser ve fekirî memê reben paldayiye balgihek zer zer ser balgihek zer tar yanî xetên wî Zer, Kêşaya serê xwe wî ebaek, êvara ne şem û ne çiraxek, kêşaya serê xwe ebakî di serê xwe de kiriye, êvara demê demê bivê şev e, ne şem û ne çiraxek, ne findik ne çirak heye xwe pê rehnî jî bike. Mîr got, Kî ye ev di vî zemanî, bê ruxsetê min di vî mekanî? Gelo Xwedê kî bê ruxseta min, bê izna min kî ye di vî zemanî de li vê dê rûniştî? Dema welê got Zînê ku bihîsî dengê nasî filhalî xwe daye bin lîbasî. Wextê welê got Zînê ev dengê nas kî, manî me dengê birê wê ye. Xwe yê xist bin lîbasî de, xwe yê xist bin lîbasê mem de. Kurkî xwe kiribî, xwe yê xist bin vî kurkî de. Yani xwe yê xist bin kurkê mem. Mem qet ji cihê xwe re nebû got, Seyda te li min dil û ceger sot. Mîrim te dizanî ez nexweş bûm, heta ve duhî qewî nehiş bûm. Mem cihê xwe re nebî, got Seyda te ew nêvçîra tu çûyê, dil û cegerê min sot, mîrim mane tu dizanî ez nexweş bûm, heta du me qewî nehiş bûm, heta duhî jî em ne ser hişê xwe bîm. Îro me bihîst ku xel dikit mî. Xel digel mîr teyda bi tebayî çûne nêvçîr. Ê me îro seh kir ku xelq digel mîrê min û tebayî bîne tebayê wî çûne nêvçîrê. A nexwe ez nexweş bîm ti halê min nebî mîrim. Vêca sebra me neha nema di nav nivînan rabûm û digel evan birînan. Digel birînên xwe jî sebra min mal de nêv lihêfa de nêv nivîna de nehat em dibêjin nivîn hinek dibêjin lihêf. Em rabûn hatim digel birînê xwe ez hatim vêdê naçarî bi derketim ji xanî nageh me xwedî li vî mekanî. Wextê ez ji xanî derketim hew min dî ez ê hatîm vêdê. Xusîrê nenê re ez hatime seraya te bê izna te wek bêje li min bibore. Mîrg û nexweşan nihî ji bo qeyd barî te di baxî de çi kir seyd? Yanî wî got bila nexweş ti qeyd û quyûdê nexweşan nînin. Yanî em tişte naxwazî barî te di vî baxî de nêvçîrê kir an no? Te jî nêvçîrê ji xwe re te di vî baxî de çi kir em ne li vê dê? Got ez ku bibê bike tu bawer, dawet bi min re ku bûye yawer. Got mîn wextê ez bibêjim tu ji min bawer ke. Û dawer mana Xuda jî bi min re got bûye yawer. Wextê Xuda jî bî dostê min, alîkariya min kir yanî. Min dît di vî baxî de xezalek, ema ne xezalî bû şepalek. Min di vî baxî de xezalek dît, belê ne xezal bî. Yanî şepal û şewq şox û şeng bî. Ahûyê spî û çav direş bûn, biskêt di siyah û bîn di xweş bûn. Wek Xezala çavsipî çavreş, ew xwe sipî û biskên wê reş, bêhna wê xweş. Her lehze di nav fe'ên te tarî, sedbarî du tirreyan dibarî. Ji wê miska te tarî sedbar du tirre jê dibarî sedbar. Her lehze ji nav fe'ê belê. Sehrayê xwe ten tijî bitin mis yek tayî ji zilfê wê we yek misk. Ev sehra a hinê sehra a çînê tijî misk bibit. Yek tayî ji zilfa vê nêfciya min kirî yek ta ji miska wê bixweyê. Her çendî spî û çav belek bû çiqa vêca ev nêfçîra min kirî spî û çav belek bû ema bi qiyasê min melek bû. Erê nem ne insan bî melek min ê dîtî û nêvçîra min welê ye. Lewra ku tu tu hatî ew nehan bû, hindî tu nehanî ew eyan bû. Wextê mîrim tu hatî nêvçîra min xwe winda kir. Wextê tu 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 nehatî vêca wextê tu ne li wê dê ew eyan bû derketî bî. Yanî tu hatî xwe veşand nêvçîra min. Got Me dîte memê ku dîn e guh belê got guh mede memê ku dîn e malxwelî ye wî eqil çunîn e guhê xwe nedin memê xwelî li serê wî bûye evî eqil nîn e. Tacîn ji tikellema wî zanî Zîn hatiye ba memê nîhanî. Tacîn ji texaliya memê zanî ku Zîn hatiye cem Anî me Tajdîn hevalê me me got ku guh medin me dê memê ku dîn e guh nedine ev memê hedîn e malxwelî ye xwelî lê bûye bê eql û çu çu nîn e eqlê wî nîn in. Rabûn ser xwe îradê kirin ji wî kelamî e'yan hemî vê ketin temamî berê xwe ji wî zivirîn heval û hogir hemî berê xwe jê zivirandin saqî û şerab û şem'ê xwestin ku bila saqî bê şeraba me yê bide me, şerabê bide me, rehnayî keçî nê ew ji me re bînit. Dîwane kê hakîmane bestin, dîwanek wek dîwana hakima bestin û yanî pêk êxistin. Yanî me di vê dê de Tajdîn hevalê me ye, Tajdîn mem veşart. û ji wî me axtê şerabê xwe xwestin û terba xwe danîn û ketin keyfa xwe de di vê beşa bê de vêca kayê çawa çêbin înşallah em ê wê bidî bînîn ziman belê ne em xanî wê bînin ziman bi şeklek hakîmane xanî tîne ziman Xwedê Teala ji xanî gelek razî bit însanekî wek xanî gereke em ji bîr nekin em her.